روژا دوشەمê topxaneya artêşa Tirkiye li devera Ezazê bi cih bûye, careke din bajarê Erfad yê piraniyên işteciyên wî erebin topbaran kir. Topbaranê navenda Meclîsa Komîneyê bajarê Erfadê di demaldarxistina civînê de armanc kir û di encamê de kesekî jiyana xwe ji dest da û çarên din jî birîndar bûn. Birîndar ji bo nexweşxaneya Efrîn li bajarê Efrînê hatin rakirin. Ji bo şûpandina bûyerê û naskirina rewşa birîndaran, kemîraya dengê Amerîka li nexweşxana Efrînê bû û bi pêjîşk û hin birîndaran re axivî. Em kom bibûn ji bo pirsgirêkên gund. Di wî demê de mûşekek havêtin ser me. Sivîl birîndar bûn, çekdarên ceyş û siwar, kevok û çûk jî birîndar bûn. Her tiştek birîndar bû. Me bombebaran kirin û şik wek baranê bi ser me de hatin xwarê. Hin kesê şehîd bûn û hinê din jî birîndar bûn. Birayê jî ji nav wan birîndar bû. Ew tev de sivîl bûn. Nizanim çi ji sivîla dixwazin. Saat yak nîvê zîro di Refatê topbaraneke bû ji aliyê Tirk û hevkarên wan çeta. Tabii ew qezîfe 10 qezîfe bûn li ew ê ketin, sivîl ya ketin. Sivîl jî ji mala hînan li derê birîndar çor bûn. Birîndî wan giran, birîndî wan giran e. Niha hemû tiştek em li xirfet emeliyat dan. Hêjayî gotinê ye ku Hêzên Sûriya Demokratîk Hesedê di sibata 2016 de bajarê Erfad rizgar kir û ev bajar weke devera navendî li kantûna Şehba ku bi berdewamî rastî topbarana artêşa Tirk tê. Newrûz Reşo, dengê Amerîka, Efrîn.